Dê kevanê da ji Hêjaya Xazî Lamî lêkûlerê siyasî ji Bexdayê dipirsim. Hêjaya Xazî gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bi raya hewe li gorî daxwaza Mustafa Kazimî, Muqteda Sadr dê daxwaz ji xwepişanderan bike ku cadeyan bi taybetî navça kes ku dam û dezgehên hikûmî vala bikin yan jî temam gotiya azad bin azad in. Navê Xwedê mezin qurban silav ji we re û ji hemû temaşevanên we re. Bi rastî pêşhatên siyasî yên îro germ in, aloz in jî. Piştî ku Muqteda Sedir ji Saha siyasî bi temamî vekişiya û girtina ofîsa siyasî ku ev jî amaje in ku proseya siyasî kete aloziyeke nû ya zehmet ya her wiha divê ku kesên bîrmend amade bin ser vê pêşhata nû û li gel van bûyerên rûdanên îro lêkolînê bikin û dîtina çareseriyê jê re tweetên Muqteda Sedir ji alîgirên xwe re tekez kir ku ew xwediyên dozê ne, ew di hebûna wan yan jî vekişandina wan di destê wan de ye. Ev prose jî bûye rûbirûbûnek di navbera Hikûmetê û xelkê ew hikûmeta bi serokatiya Mistefa Kazimî ew jî yek ji wan amaje ne ku em têgihiştin ji wan tweetên Muqteda Sedr ku ku wî xwe vekişand ji proseya siyasî û cemawer azad kirin ku dîtina xwe bînin ziman. Ew tweeta Sedr Ku dawî li karê xwe ya siyasî anî, hejmara xwepişanderan zêde bû berçav ji hemû navçeyan hatin navçeya Kesk. Bi vê yekê jî hebûna xwe bihêztir kirin navçeya Kesk û nava parlamentoyê. Û herwiha derbasî Dibe ku tu li malê bî zêde haya te jê tune be lê ez ez zanyariya herî dawî bidim te. Dibêjin li ser pira muelleq, pira helawîstî, xwepêşanderên çarçoveya hemahengiyê û yên ku ji ji xwe re dibêjin ev e xwepêşandarên gel in, yên Iraqîya ne, rûbirûyî hev bûne û di destê her dukan de çek heye li ser pira muelleq. Ev e dê çi pêşhatekê li pey xwe bîne? Nabîte şerekê nav xwe yê Iraqe Iraqî yan jî Şîe Şîe bi taybetî? Rast e ku ez niha li mala xwe me lê ez bi rasterast li ser hemî wan nûçe ku digihêne me bi awayekî bilez. Belê ez hêvî dikim ku Rewta Sedr û cemawerên Rewta Sedr ku bi awayekî nêzîkbûn yan jî rûbirûbûn bi bi cemawerê çarçoveya hemahengî û me behsa vê yekê kir me hişyarî jî de ku wê ev yek aloziyê derixîne û dê her tiştî bişewitîne. Em ev dibê kesên bîrmend amade bin û vê proseyê û vê pêşhata nû bixwînin û em ji hemû gelê Iraqê dibêjin ku niha baca xwînê dide ji ber vê aloziya siyasî bi vê yekê jî divê ku em cemawerên çarçoveya hemahengiyê dûrî xînin ji navçeyên ku xelkên yan jî alîgirên Rewta Sedr lê ne. Divê hikûmet kar bike ser vê yekê ku negihên hev ev her du cemawer û pêşhatek yan jî aloziyek nû derkeve. Ev tişta ku. Ev e dê bît destpêka kudetaya gel li ser hikûmetê û temamê dam û dezgehan. Şoreş ji navendê dest pê dike û di nav diçe navçeyên din. Lê niha em ew zanyariyên ku digihên me ji parêzgehan ku alîgirên Rewta Sedr lê ne, taybet parêzgehên Başûr livîn heye û ku dest pê kiriye û diçe navendên hikûmî. Dibe ku ev yek şoreşeke mezin bibe, dibe ku hemû welatî bigihên vê şoreşê. Ew welatiyên bêdeng jî ku ku tu nêzîktiya wan ya siyasî jî nîne bigihên vê yekê ku îmanê bi guhertinê tînin dê bigihên vana û eger ev xwepêşandan yan jî Serhildan berdewam bibe, dê xelk ji hemû parêzgehan bigihên wê, ji navçeyên nêzîk û yên dûr. Ku ez ji ser jî bêjim ev zanyarî, gelek alîgirên Sadr li navçeyên nêzîkî navçeya Kesk, ji bajarê Sadr, ji Li Ubeydî û Elifdar dibe ku bigihên van cemaweran. Bi vê yekê jî ev yek dê pêşhateke aloz be û dibe ku Temam. Li Mîsan, li Zîqar, li Bexda, li Besra xwepêşandan berdewam in. Her ku diçe bi taybetî yên Bexdayê aloz û aloztir dibin. Ji teqekirinê, ji kuştin û birîndarkirina xwepêşanderan, ji rûbirûbûna alîgirên çarçoveya hemahengiyê û sadriyên caran ya dihête meraqkirin. Kî heye bi hîmeta xwe avekê bi vî agirî de ket? Kes heye? Diyar e wêneyê mêvanê min qut bû, min dixwast jê re bêjim ka kî heye di van şert û mercan de pêşhatên nealozên Iraqê avekê bi vî agirî daketin. Ji ber ku baweriya cada Iraqê hîdî bi hîç kesê nemaye. Ev ên ku em dengê wan bi piranî dibihîsîn, redkirina destê derve ye li ser Iraqê. Lê ew ê evrûke teqeyê dike li xwepêşanderan kî ne bi gotina xwepêşanderan Heşda Şeibî ne. Erê rast e gelo ne rast e ev e nehatiye piştrastkirin. E hêjaya Xazî, kî heye bi hîmeta xwe avekê bi vî agirî daket? Kesek heye bi rastî? Aliyê ku derbasî lê bibe ew aliyê ku herî bi bandor li ser xwepêşanderan ew lêvegera olî ye. Yanî tu dibêjî merceyê bilindê Şîeyan Elî Sîstanî mumkin e bihête navberê û fetwayekê bide, biryarekê bide ku ev ê cada aloza ku xwîn jê dirijîtin aram û hêwir bike. Her çiqas Mustafa Kazimî daxwaz ji Sedr kiriye ku ji hîmeta xwe biryarekê bidetin, navçeya Keska Bexdayê ji xwepêşanderan vala bike lê heta niha hîç bersivek nehatiye ji ber ku hûn dizanin Ev rûke bi dema nîvro Muqteda Sedr xwe bêberî kiriye ji xwepêşandere û gotiye hûn azad in çi dikin bikin lê bi navê min neaxivin. Em pêşengî û rêberatiya hewe nakin. Hêjaya Xazî ew destê ku dikare weke me gotî bikaribîtin van aloziyan hêwir biket aram biketin. Erê li navxweya Iraqê belkî li Kurdistanê yan jî li derve ye. Kîjan e? Ji bilî Elî Sîstanî ku ev e çendîn sal e zêdetir heşt sal e tedaxulî karûbarên siyasî naket li Iraqê. Belê cemawer yên Rewta Sedrê bi twîtekê ya Muqteda Sedr hazir bûn. Em hêvî dikin. ku Muqteda Sedr twîteke din bide û van cemaweran ji wê navçeyê bikişîne ji bo ku çi karesat çênebin. Tişta ku îro çêdibe na me gihişte aliyên siyasî û hikûmetê û ku ew şaştiyên ku kirine. Bi vê yekê jî em li bende ne ku hikûmet dê çi bike, dê çi tedbîran wergire ji bo razîkirina vî cemawerê mezin. Ava ku îro dibe em hêvî dikin ku Muqteda Sedir twîteke din bide û hemû alîgirên xwe ji navçeya Kesk bikişîne ku bi vê yekê jî ku tu kesek nikare bandorê ser wan bike ew bi twîta Muqteda Sedir hatine ku bi gotina wî dikin eger îro jî twîteke din bide niha yan jî di demjimêrên bê de dikare ku wan cemaweran vekişîne. Eger ever nebû hêjaya Xazî eger Sedir hîç twîtek nehavêt û xwepêşanderka çawa azad kirine wiha bihêlîtin. Bi raya te kîjan aliyê siyasî ye li Iraqê dikare bîtin vê cadeyê kontrol bike yan jî rola Îranê di di navberê de çi bîtin ku bi berdewamî ew em dibihîsîn redkirina destê Îranê ye di nav karûbarên navxwe yên Iraqê siyasî serbazî. Belê welatên cîran bandorê wan hene, welatên herêmî bandora wan hene, welatên derve jî Rojava û Netewên Yekgirtî û Plasxart hemû bandorên wan hene. Ev yek jî pêwîstî heye ku aliyê navdewletî kom bibin û vê rewşê vê pêşhatê bixwînin û kar bikin ku Dîtineke nuh pêşniyar bikin yan jî bîrokeyeke nuh heta ku bawerî di navbera aliyên siyasî û cemaweran de dirust bikin. Lê cemawer bawerî bi aliyên siyasî nîne tenê eger Muqteda Sedr be. Cemawer naxwaze li wan guhdarî bike. Tenê li gotina Muqteda Sedr pêwîstî ku Muqteda Sedr van dîtinan bide. Di dem jimêrên bê de bi dîtina min ku ev babet bê yekalîkirin ku bêyî çi ziyan hebe, bêyî xwîn. Baş e, ev aloziyên niha çêdibin heta çi qasî dê Amerîka di serê her hemûyan de hişyar bike ku bihêztir vegerine ve Iraqê bi taybetî di nav cumgeyên siyasetê Ji ber ku heta weke gelê Iraqê dibêjît heta destê Îranê di nav vê axê de ye her tişt xirab û xirabtir dibe. Bi reya te dê derfetekê bide Amerîka yan jî dê Amerîka pêdaçûnekê bi xwe de bike ku bihêztir vegerîte Iraqê heta aloziyên ji Iraqê derbasî bi giştî zêdetir Rojhilata Navîn nebe. Belê, bibîne îro di vê van rûdanan de balozxana Amerîkî jî nêzîkî vê yekê bû ku balozxane jî karmendê xwe vekişandin da ku çi rûbirûbûn navbera wan de çênebe. Ev pêşhat metirsîdar in, pêşhatên mezin in dê bandora xwe bi Divê ku aliyê Amerîkî jî amade be. Me dît jî ku firokeyên Amerîkî li ser esman li wê navçeyê difiriyan, li navçeya ku xwepêşander hene. Ev amaje ne ku dibe ku destêwerdana Amerîkî jî hebe ji ber ku peyman di navbera aliyê Amerîkî û aliyê Iraqî de heye ji bo parastina heykeliyeta dewletê û di dîtina min de eger ev pêşhat yan jî ev alozî wilo bimîne dikarim bêjim ku aliyê Amerîkî dê destêwerdanê bike bi rasterast û dê piştevaniya Kazimî bike di hin biryaran de herwiha welatên din jî dê piştevaniya hikûmeta Kazimî bikin ku rewatiyeke zêdetir bidine Kazimî da ku ji bo ferzkirina heybeta dewletê li ser vê yekê ku dibe ku hêzê jî bi kar bîne Kazimî. Belê, Sedr ku weke şirîkê çendîn hikûmetên pêştir bû, parlemanê ev care ji dest da, cade azad kir. Di van şert û mercan de derketina van aloziyan ku bîra me li Tişrînê tînin 2019 di berjewendiya kê de ye? Bibînin niha ti berjewendiyek nîne neke hevpeyman be bi gendelan re ji 2005 heta niha û ev beş bûn di wan hikûmeta de ew jî berpirsatiya beşeke vê yekê jî hildigire lê ku heta ku niha şaştiyê hebin ku di proseya siyasî de diviya bû ku Îro ku ji wê aloziya siyasî di derketiye xwest ku cadeya cadeyê bi kar bîne wek kartekê tişta ku li ser kar dike Muqteda Sedr. Ez dibînim ku wek dîtina xwe eger fermanberê xwe jî ji dewletê vekişîne ku niha çend pileyan di nava hikûmetê de heye wezîr in û rêveberên giştî ne û balyoz in. Hemû ev kes ku rewta Sedr vana li xwe digire ne tenê di encûmena nûnera de ye, di nav hikûmetê de ye ku niha bûne dukan ji bo li ser hesabê berjewendiya welatiyan. Divê ku dîtineke zelal ya giştî hebe, bawerî hebe ku em bizanibin gendel di nava encûmena nûnera de niyan derve ne. Hildana şerekê şîe şîeyê berfireh bikin gelo? Na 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 em hêvî dikin ku berovajî em li gel aramiyê ne ku pirsgirêk bi aqil û bi rûniştineke ser yek mêzê bê çareserkirin ne ji berjewendiya tu Iraqiyekî şerîf e ku rûbirûbûn çêbibe. Em dixwazin îro ku ev pirsgirêk bê çareserkirin eger kêmanî hebe ji hemalê ji dadgehê jî hebe. Dema ku xwepêşander çûne aliyê Encûmena Dadwerî ew ne li gel gendelan e. Gelek dosye hene heta niha nehatine yekalîkirin. Ev pirsgirêk divê bê çareserkirin ne ki li ser van aloziyan kar bikin ku zêdetir aloz bibe yan jî bibe milmilaneyek di navbera du aliya du beran de di navbera mala şiî de. Em hêvî dikin ku aqil bê bikaranîn, heme alî li bendê ne ku ev dubere bê rawestandin û bi aqil û bi dîtina çareseriyê ji vê rewşê. Baş e, aniha hêjayê Xazî hemû dam û dezgehên hikûmî ji kar ketine. Xwepêşandar li ser cadeyan tijî ne. Destêwerdanên hêzên emnî bi gule destê sêyem bi kuştin û birîndarkirinê di navberê de. Kî dê şêtin van aloziyan hêwir biket? Kî dê şêt dam û dezgehên hikûmî bi kar bixe dubare? Dadgeha Federal a tu jê behs dikey? Bibînin niha sibe biryar heye ku Dadgeha Federalî dê yekalî bike ew jî rewatiyê yan ji destûriya hilbijartinan ya na. Bi dîtina min dadgeha dadgeh dê biçe ber vê biryarê niha ew rewş pêwîstî nake bi wê biryarê dê bê paşxistin. Lê yekalîkirina vê babetê dîro de ew berpirsatiya serokê hikûmetê ye ku bi aramiyê bikar bîne, aqil bikar bîne. Ew dibêje di daxuyaniyê xwe de ku em dige bi gel re ne û ji nav gel in. Lê baş e, di vê demê de biryara Mustafa Kazimî ya ragirtina hemû kar û barên hikûmetê heta ji xwendinê bigire hemû dam û dezgehên hikûmî biryareke tendurist e? Belê. Belê bibîne niha. Beşiya vê biryarê de me hişyarî da ku hindek destêwerdan di nav xwepêşandana de çêbin ku fitneyê dirûst bikin û berbasî nav avahiyên hikûmetê bibin. Her wiha ew senaryoya 2030an dubare bibe ku proseyek Neduristî di nava aliyê emnî de heye. Divê ku parastineke emnî di na ji bo dam û dezgehên hikûmetê hebin heta ku destêwerdan yan jî dest nekevine vê yekê de ku ev tişta ku Kazimî di vê beşê de bi kar aniye. Belê. Baş e gelek spas bo hêjayê Xazî Lamî.